Dem baş temaşevan û bînerê me em dest bi xelikek nû dikin ji bernameya Jîngeha Me. Di xelika îro de em ê behsa Fakulteya Endizyariya Çandiniyê bikin û him jî projeyê xwendekara bi me re bin dûr nerin. Belê temaşevan û bînerê me derbarî xeleka me îro ya gelekî giring îro bi me re yê hevserokê Fakulteya Endizyariya Çandiniyê li Zanîngeha Rojava ew jî Rêzdar Xoşnav Qasim e. Rêzdar tu bi xêrê hatî bernama me. Sax bê, destê we sax bê, hûn jî bi xêr hatin. Em îro hatin me seredana we kir li Zanîngeha Rojava bi taybet beşê we aliyê Andizyariya Çandiniyê. Lê dema em behsa Fakulteya Andizyariya Çandiniyê dikin destpêkê û berî her tiştî em behsa girîngiya wê dikin, gelo girîngiya vê fakulteyê çi û him jî ji kengî di hat damezrandin. Aniha zaten di destpêkê de avakirina vê fakulteyê zaten bi bi hewcedariya herêmê bi vê beşê heyî. Ji ber ku wek tê dizanîn herêma me herêmekî bi çandiniyê navdar e. Ser wê esasê zaten Fakulteya Endizyariya Çandiniyê hat avakirin bi avakirina Zangeha Rojava yên 2016 hat avakirin. Yekemîn kesên ku tevlî bûnî zaten piraniyê wan Kesên hanî em bêjin ji xwendinê qut bûyî. Kesên hanî em bêjin hez kirin çandiniyê evana tevlî bûnî. Zaten avakirina vê fakulteyê em bêjin yek ji armancê wî çareserkirina pirsgirêkê ku herêm têr derbas dibe. Wek em giştî dibînin rewşa herêma me têr derbas dibe bi taybetî di warê ekolojî de. Yanî rewşa me yê çandiniyê herêmê çawa bûye. Ser vê esasê Giringiya vekirina vê fakulteyê tê ser wê astê. Zaten di destpêkê de wek me gotî li gorî hewcedariya civakê hewcedarî hebû ku bi demekî kurt de endizyar werin avakirin û derbasî nav civakê û nav saziyê û nav herêmê bibe. Destpêkê de sê sal û çar heyv bûn lê ema em bêjin ser deh qonaxa bû. Yanî salê sê qonax bûn. Ser wê esasê em bêjin du grûpê du grûpê hanî ku xilas kirinê dirêjahiyê sê sal û çar heyva dixwendin. Lê ema helbet em bêjin wek miqyasên esasî ya zanistî berçav hat girtin deh qonax dixwendin. Yanî wek wek eyê fakulteyekî normalê din materyalê xwe em bêjin bi giştî distandin. Ji ber ku ba me avakirin beşa giştî bû destpêkê. Zaten em jî dibêjin ew beşê herî girîng ku pêwîstiya herêmê pê heyî. Piştî wî êdî em bêjin hinkî xwendekarên me derbasî nav civakê bûn piştî ku xilas kirinî me dît inî êdî rewş baş bû ku derbasî em bêjin xwendinê wan dirêj bibe, bibe pênc sal. Zaten bû pênc sal bi salahiya du qonaxan, ser du qonaxan. Ser wê esasê em bêjin em girîngiya fakultê didin wî astî. Girîngiya fakulteyê heye bi taybet herêmên me bêtir herêmên çawa ne girêdayî çandiniyê ne yanî. Yanî gelê vê deverê debara xwe jiyanî bêtir bi çandiniyê diqedînin û debar dikin. Him jî ji bona beşê dara jî ji bona çandiniyê jî wek ana em dibêjin gelek berhem hene li devera me çi genim be, çi ceh be, çi nîsk be. Wekî din dema em behsa berhemên din jî dikin çi havînî be, çi werzê havînî be, çi werzê zivistanî be. Lewra dema em behsa fakulteya andizyariya çandiniyê dikin helbetê gelek andizyar jê derçûne, jê xericî ne. Li gorî nerîna te û li gorî sala te şopand ji xwe tu jî destpêkê tu derçûyê vê zanîngehê yê. Tu jê derçû, piştre tu bû andizyar û anha jî tu rêveberiya vê fakulteyê dike. Em dixwazin te hebekî behsa qonaxê wê bike. Qonaxê wê gelo çawa ne? Qonaxê dema şagirt derbasî vê fakulteyê dibe. Ana zaten çawa xwendekar zaten ew bi xwe mufadele heye, piştî mufadele xilas bê derbasî fakulteyê dibe. Zaten di wê çaxê de dibe xwendekarên entiziyariya çandiniyê. Zaten belavkirinî materyalan, mewadan. Ser esasî asta xwendekar hatî belavkirin. Yanî ba me mewadine giştî hene, materyalên giştî hene sala yekê û du duwa distînê. Yanî em bêjin bingehekî zanistî jê re tê avakirin, piştre derbasî kûrahiya çandiniyê dibe. Ser wê esasê em bêjin li gorî piştî girtina nêrînên kesên pisporê di vê mijarê de materyal hat belakirin. Belê. Zaten salê yekê dema ku derbas be yek û di du kêm zêde derbasî wek tiştên giştî distînê. Lê ema salê sê êdî derbasê em bêje wek kûrahiya çandiniyê dibe. Kengî aliyê nezerî yê aliyê emerî aliyê pratîkî aliyê xwendinê kengî ew bûya? Ana mijarê emelî û nezerî ya jî em bêjin pratîkî û tewrî zaten di salê yekê de Em balê me vat em bijin ser vê mijarê em gelkî disekinin. Ji ber ku bi rastî her du temamkerê hev in. Her du hevde temam dike. Yani em nikarin bêjin wellahî ba me materyalek heye, mewad madak heye. Ev mada tenê werê nazarî bistîne. Li ba me kêm zêde di sîstema me de tiştek tune navê xwe ino nazarî tenê bistîne û tiştek tune navê xwe ino emelî bistîne. Her du hev girêdayî. Her du hevdu girêdayî ne. Di sala yekê de xwendekar derbasê vê mijarê dibe. Ba me materyalên giştî hene. Em bêjin wek riyadiyat e, wek fîzya ye, wek kîmya ye, bingehekî esasî ji xwendekara çê dibe. Yani ewana jî pratîkî xwe hene. Tamam. Materyalên çandinî jî hene. Li ba me em bêjin çandiniya giştî ya jî zanistên şênatiyan. Ew jî kêm zêde xwendekar xwe nas dike wekî çi karî bike piştre. Nas dike wek endiziyariya çandinî çi ye. Yani dibe xwe em bêjin di beşê xwe baş nas bike piştre em ê derbasî kûrahiya wî bibin. Tiştî em karin di vir de tiştekî bînin ser ziman tiştî ferq û cudahî kêm zêde navberî me û navberî zangehên din çê dike ku em kêm zêde em giringiya tewrî giringiya pratîkî em wek tewrî didin yekê. Cîne de em zêdetirî tewrî jî didin yekê. Ji ber ku bi rastî li gorî tecrûbeyê me û li gorî girtinên nîrînên kesên pispor me re'yê wan xwestin ino ka em bêjin çi herî baş ji xwendekar e. Zaten tiştên hanî ku tewrî were standin, pratîkî neyê standin hevdit em bêjin zanist kêm e û tiştî pratîkî tê standin tewrî neyê standin ew jî kêmbûnekî di tînê em bêjin ser ziman. Di vê derê de em karin kêm zêde civakê bikin mînak. Yani tu balê xwe dîkî cotkarên me di warê pratîkî de gelkî xurt e. Lê ema di warê zanistî de ne xurt e. Ema tu tê berê xwe didî em bêjin piranî endiziyarên çandiniyê tewrî de xurt e. Lê ema pratîkî de ne xurt e. Ji ber vê yekê kêm zêde valabûnek kete navberî wan. Êm em dixwazin armancê me inu ne a. Kesên endiziyarê hanî ku ji vir derkeve temam temam be yani. Him di warê pratîkî de kar bi kar kirî him jî di warê teorî de kar kiribe. Ji ber vê yekê em dixwazin yani dema ku xwendekar xilas kir ne wek ana tiştî civak fêrî bûyî. Piştî ku em bêjin xwendinê xwe xilas kir dibê şeş heyva lazim e tu herî perwerdakî cîkî bibînî. Ya jî em bêjin salekî ya du sala. Bi taybetî ez bawer dikim di warên Di warên hiqûqî de warên dermanxaneyê de mesela dibêje lazim e du sala tu xidmet rîf bikî. Çima ji ber ku ew karibe xwe xurt bike di pratîkê. Him jî di warê dermanxana de wek te got di warê hiqûqî de jî. Di warê hiqûqî de jî mesela lazim e tu bin destê yekî pispor de perwerde bikî. Ême erê ême em vê xalê em derbas dikin. Ji ber ku em behsa tişkî zanistî dikin. Em behsa tişkî em bêjin normal nakin. Ji ber ku zanist bingeha avakirina civakekî ye. Ser wê esasê yanî çê nabe ino xwendekarek xwendinê xilas bike hîn bêje wellahî pêwîstî xwe bi vî tiştî heye. Ji ber vê yekê em gelekî girîngî didin ser pratîkî û di gelek ciya de em ê bêjin di vê demê de em ê saziya jî bînin ser ziman. Saziyên hanî ku di herêmê heyî. Bi rastî jî rolê wan jî gelekî heye. Mînak li cem me navenda lîkulîna yan bêjin bihûs zîraiyê heye, li cem me sewame hene, li cem me desteya ekolojî Heyet Bîa heye. Bi rastî ewana jî derbasî vê mijarê dibin. Gelek derban heta havîn bê em bêjin xwendin tune ye lê ema xwendekar me derbasî vê mijarê dibe bi saziya re. Ji ber ku em dixwazin dema ku xwendekar xilas kir hem zanibê çil sazî li vê herêmê heye, hem zanibê civak pêwîstî xwe bi çi heye, hem jî ew biryarê xwe bistînê wê di kijan beşî de xwe xurt bike. Yanî ev em karin vî tiştî bi giştî bînin ser ziman di ferq û jidehîk navberî fakulteyê endizyarê çandinî ya me an bêjin yê fakulteyên din. Rêzar min xwest ez behsa vê ya jî bikim, dema yek ji fakulteya we derdiçe, dixerice, di cî de dere kar û xebatê dike yan piştre vedigeril we yan çawa ye? Aniha wek zangeh giştî sîstemekî xwe heye. Dema ku xwendekar xwe xelas, em bêjin xwendinê xwe xelas dike, bawernameyê xwe digire, zangeh dişopîne vê mijarê. Gelek xwendekar hene dirin ewna bi xwe kar dibînin. Hinek gelek xwendekar hene em bêjin kêm zêde em bêjin kar jê re peyda nebe zangeh derbasî mijar dibe. Lê ema wek tecrûbe wek gorî ku em dibînin ji ber ku ana berî ana me anî ser ziman mijarî têkiliyê navberî sazî ye. Bi rastî li gorî me dîtî dema ku xwendekarên me xwe xwendinê xwe xilas dikin saziya giya nas dikin. Rêveberî wan nas dikin ji ber ku gelekî çûnû hatine. Tamam. Bi rastî gelekî gelekî kêm xwendekarê me pêwîst em bijin pêwîstî dîtî ku em wek fakulte derbasî mijar bin karekî jê re. Hûn alîkariya wan gelekî dikin. Em alîkarî dikin lê ema wek min ji wer gotî. Di vê mijarê de tome yanî tometîkî yan sazî bi wan re dibin alîkar. Berî ku bigê mijarî em bêjin em em derbasî mijarê dibin. Gelek derban pirsgirêkek derdikeve di ku derê de kes nehene cihê wan hînkî em bêjin çep e. Em bêjin li gunda jiyan dikin. Di vir de têkilî me bi kê re heye? Digê asta têkilî me bi bi cotkarên xurt re. Yanî weko em giştî jî dizanin di her herêmekî de cotkarine xurt hene. Yanî em bêjin mesehetekî gelekî fere diçînin. Di wê demê de em têkilî bi jêr pê wî re vedikin. Eno dibê te alîkarî bi endizyarê me re wî kar yan bêjin mijarî kar de. Bes lê ema bi giştî li gorî tecrübeyê me heya na gelekî kêm wek me gotî va pirsgirêkanê me ser ziman. Bes piranî xwendekarên me dema ku xelas dikin xwe hazir kirine wê biçin ku derê. Ji ber ku çûne saziyê giştî destê xwe kar kirine. Yanî ba me em bêjin materyalekê em jê re dibên emeliyat zîraî. Tamam. Di vir de bil esas karê me bi saziyarê. Aniha zaten salê çaran in. Hinek li navenda bihûs kar dikin, hinek li em bijin cihên şînatiyên xwezayî kar dikin, ji vê tibil bedîl. Hinek dirin projeyên ya aboriya jinê de dişixulin, hinek di sewama. Yanî mijar ewna çi xilas rêveberî nas kirin. Êdî xwe hazir dikin dema xilas bikin derbasê vî karî bibin. Gelek derba jî xwendekar me ku dibê sala pênca êdî sazî me re tî yani bêjin Dibê pêwîstiya me heye. Pêwîstiya me heye ka hinkî zû bikin. Em bêjin yani di vê derê de ez bawer nakim pirsgirêk bi xwendekar re derdikeve. Zehmetiyê hûn dibînin hûn wek fakulte û him jî weke xwendekar. Xwe min berê jî got te li vê zanîngehê te xwendî jî û der tu derçûyî jî û tu ana bûyî rêveberiya vê fakulteyê. Zehmetî çi bûn? A niha em dikarin bêjin zehmetiyên giştî em bînin ser ziman û zehmetiyên taybet em bînin ser ziman. Zehmetiyên giştî ku em bînin ser ziman tiştê ana niha civakê de gelekî belavbûyî meselê îtîrafê. Ino ev xwendekara xilas dike ka wê mesîrê wî çi ye. Zaten ev tişta jî a niha zelal dibe ye meselê întegrasyonê ku anî ketî mijarê ye. Zaten li ser kanala we jî em ji hemî civakê re dibêjin bira dilê we rehet be ji ber ku ket ti derba nayê avêtin. İnşallah wê demekî nêzik de wê va mijare jî bê çareserkirin. Mijarên taybet em bêjin tişt yanî ku girêdayî rêveberiyê ya jî em bêjin girêdayî zangehê mijarî kêm zêde peydakirinê hin amûran. Bi taybetî ser asta laboratorê. Bi rastî astengiyekî gelekî mezin heye di warê peydakirinê materyalan. Çi hinek mewadine kîmyayî hene, materyalên kîmyayî hene. Hinek em bêjin cîhaz ne hene, pêwîstiya fakultê pê heye ku ji bo em bêjin proje pêş bixe, ku em bêjin lêkolîne çêbike. Ev bi rastî mijarekî pirsgirêkê di zangeh giştî tê re derbas dibe. Lê ema em hînekî rê bi di hînek rî re em çareser dikin. Lê ema di nêrînê me de wê ev jî bê çareserkirin demekî nêzîk de dema ku em bêjin fermiyetî kar bê çê bê avakirin. Helbet di wê wê demê de em bêjin wê rîne fermî hebin em ê karibin van mijarana çareser bikin. Zaten pirsgirêkên ê xwendekara helbet rewşên aborî hanî ku herêm giştî têr derbas dibe. Xwendekar hinkî zehmetiyê dibînê. Bi rastî zangeh jî kêm zêde dixwaze van mijarana jî hinkî çareser bike. Ez bêm piranî giştî girêdayî pirsgirêkê avakirinên laboratoran e. Zaten ew jî ne tiştekî hindik e dema em behsê dikin. Ji ber ku em dîsa jî vegerin bibêjin em cihê behsa cihekî zanistî dikin. Cihê zanistî jî helbet vê tiştî nû. Divê şaştî tê tune bi. Erê. Em behsa tiştên hesas dikin. Yanî tu tecaribna çi dikî ser ser asta mîkroban e, ser asta nanoyê ye. Fe ser vê vê esasê bi rastî hinkî pirsgirêkên gelekî mezin me re derdikevin ser vê mijarê. Ev bi xwe xwendekar çê dikin yan em bêjin rêveberiya zanîngehê yan em bêjin beşê girêdayî master? Aniha zaten xwendekar dişixule di bin serpereştiya kesên pispor de. Tamam. Erê tiştne hene girêdayî xwendina bilind e. Zaten ew jî li ba me heye. Tiştne heye girêdayî fakulte ye. Lê ema piranî zaten xwendekar pê re dibe. Di cîne de em bêjin ba me projeyê derçûnê heye. Meşrû texerruc em jê dibêjin. Ew jî zaten armancê bingehîn xwendekar e projeyekî hazir bike. Projeyekî zanistî hazir bike. Ew jî di bin serpereştiyê mamosta de. Di cîne de jî em behsa lêkolîna dikin. Di vê derê de kêm zêde diriya me hene. Yanî îhtîmal heye em bêjin pişniyar ji mamoste bê. Xwendekar derbasê mijar dibe. Mamoste projeyekî pêşkêş dike dibe mesela bêjin lêkolîna min ser vê mijarê heye. Ez dixwazim lêkolînekî çêbikim em dibêjin temam xwendekarek di dost sê li gorî îhtiyaciyê mamoste xwendekar pê re derbas dibe. Gelek derba jî pişniyar ji xwendekar tê. Divê mesela bêjin di balê min de em vê projeyê bikin. Nîzam em bêjin wek fermî daxwazê xwe hildide em jî tişta jê re peyda dikin û karê xwe dikin. Di vê derê de ez dixwazim tişkî bînim ser ziman. Gelek karên hanî ku xwendekar dikin ne girdeyî materyalê wan e. Kêm zêde ne em bêje elemet ser tune ye. Wek çi rêzar? Aniha wek me gotî li cem me proja fîrmî heye, xwendekar bi rêva dibin, dibin serpereştiya mamoste de. Zaten li cem me aniha em hazirtî pêşengehekî jî dikine. Ew jî piranî kar xwendekar pê re dibe. Zaten ew jî dabeşkirî ser gelek beşan. Dibin serpereştiya mamoste û xwendekar dabeş bûne ji ser grûpan tê de kar dikin. Li cem me em bêjin heta va proje mala plastîkî jî heye ew jî xwendekar pê re dibe. Dibin serpereştiya mamoste. Zaten li cem me hîn plansazînê me dijî hene. Ana mesela hazir dikine ser mecelakî ji bi dabeşkirinê şîretiye tesnîf nebet em jê bêjin. Em hazir dikine li şîretiye yanî ku li herêmê heyî çi ye. Evana jî giştî em bêjin ne eno em bêjin xwendekar ferz e tê de bişxule. Lê ema wek hezkirinekî mijar. Em jî bi rastî em jî vî em wek em bêjin em taybetmendîkî didin vê tiştî. Ji ber ku ev tişta dihêlê fakulteya me ya jî zangeha Rojava bigiştî cudatir bê ji zangehên din. Ino xwendekar dema ku dişxule ne girêdayî ino wellahî ez têm zangehê ji bo ez bawernamakî bigirim. Ez têm zangehê ji bo ez elemetekî bigirim. Ya jî me mînak mesela ez tême zangehê ji bo xwe fêr bikim. Erê. Na bi rastî xwendekar gelekî kedekî mezin didin, mamoste jî gelekî kedekî mezin didin. Ji ber ku wek me armanca esasî çareserkirina pirsgirêkên herêmê û bi taybetî jî pirsgirêkên çandên tê re derbas bê. Mînak mesela ana berî du heftan xwendekaran di bin serperiştiya mamosta de proşor belav kirin. Yani ew bi xwe bil esas ji wan nayê xwestin vî karî bikin. Lê ema hezkirinek hebû ena bibin cihê çareseriyê ji bo vê mijarê, mijarê şewatê yanî ku herêm tê re derbas dibe. Bi rastî karekî pîroz hate kirin. Li herêmê belav kirin. Ev tişta xwendekar û mamoste pê re bûn. Û em bêjin berovajiyê wî berovajiyê wî tiştek tune yanî. Ne em bêjin qederek pere tê de heye ya jî em bêjin wela tu vî karî bikî wê elemet bigihê tê ne a. Tiştek nagihê wan bes tenê hezkirinek dilê wan de heye dixwazin vî karî bikin. Mesela cem me wek me gotî jî di aliyê din tecrübeyekî ser genim heye. Yanî ew tişta jî yenî heya na heta materyal xelas dibe jî xwendekar projeyê xwe berdewam dike. Ev tişta em bêjin tînê ser ziman ino em girîngî didin xwendekar tişta bi destê xwe bişixulê bi awekî zanistî. Di nêrî me de gorî me dîtî jî xwendekar dema ku xilas dike bi rastî temam e. Temam li gorî derfetê destê me de heyî. Em nabêjin super e, em nabêjin em bêjin professional e. Lê ama astek pir bilind. Erê astekî pirî bilind. Yanî heta wek tecrübe dema ku xwendekar me çûne saziyan kar kirine û xwendekarên hikûmetê jî hatine ferqek çî bûye. Yanî dizanîbûn kî derçûnê zan kî derçûnê zangeha Rojavayê kî derçûnê zangehên din e. Yanî em ne hikûmet bîn ser ziman zangehê di bi giştî. Rêzdar Xoşnav ji xwe ana em di malek plastîkî de ne, li gorî em dibînin şînkayî heyî. Em behsa vê şînkayê bikin. Ev şînkaya çi ye? Ana zaten tiştê ku di hundir malê plastîkî de tê çandin tovên taybet in. Em jê dibên tovên hibrîd ew bi zûr hecîn em jê dibêjin. Zaten em bêjin ti sîstemekî 100% tune ku em ser dimeşin em wellahî ew qas grûp hene ya jî ew qas şînetî hene em dervî dervî wan dernakevin ne a. Li gorî daxwazî xwendekar û mamoste plansazî tê danîn. Yanî meselen îsal xiyar hatî çandine, behcana sor hatî çandine, em bêjin îsot ev cûreyên dir hatî çandine. Zaten ew jî li cem me em bêjin em jê dibên erwa rebîiyê jê dibêjin. Yanî buharê heyvê di duwan dest pê dikin ser kar dikin. Heya kêm zêde heyvê heftan heya derbine şînatî nene heya heyvê heşte jî diçe. Ev bi xwe proje girêdayê zanîngehê ye. Proje girêdayê fakultaya çandinê ye li Zanîngeha Rojava. Yanî xwendekar û rêveber jî. Xwendekar û mamoste ser ser disekin. Ewna bi destê xwe dişixulin. Zaten wek me gotî yanî ew bi xwe hem proje ne tê de çêdibin. Wek em bijin projeyê derçûnê meşrû texerruc. Hem jî eger lêkolînek hebe, lêkolîn eger xwendekar be eger mamoste be tên lêkolînê xwe di vir de dikin. Em bêjin bi giştî vir cî lêkolînê. Erê armancê esasî eno xwendekar bi destê xwe bişxulê, tiştne bi çavê xwe bibîne. Lê ema em bêjin armancê dîtir jî mijarê lêkolîn û em bêjin xistinî datayên ku herêm pêwîstî xwe heye. Mînak salê par me tecrûbeyek çêkir ser meselê bandorên mubîdata. Eno va rastî tesîr dike ya na. Ser wê esasê meselen me encam negirtin, eno hinek mubîdat hebûn bandorî xwe tune bûn, hinek hebûn bandorî xwe baş bûn. Ev jî me em bêjin me cihê têkildar em bêjin muesesatê yanî ku ser vê mijarê disekirin me ji wan rê kir me got binêrin eno derman ne tê belavkirine ev dermana bandorê ser nexweşiyê nakiye. Çima tê firotine pêwîst e em bêjin riyek pêş vî tiştî pê girtin. Bi rastî di vê mijarê de em hînekî bûn alîkar bi saziya re. Bi giştî em bêjin malê bilesîkî ser vê mijarê kar dike. Girîngiya projeyên weke vê projeyê çiqasî heye ji bona wî xwendekarê hanê û çiqasî wî xurt dike? Aniha girîngiya vê projeyê zaten di tiştên herî girîng hene. Him xwendekar sûd jê digire siba dema ku derbasî saziyekê bû ya jî dema ku çi projeyek xwe yî taybet vekir çawa bişxule. Ya diwa ew ê detayî hanî ku em dest dixin. Ene ew beyanetê hanî ku em distînin helbet sazî sûd jê digire. Ji ber ku dîsa me got ew pirsgirêkê hanî ku em giştî tê derbas in mijarî xurtbûyîna laborator. Di vê esasê em û saziyê bi hev re alîkar in. Tişt nehê li ba me heye em bi wan re dibin alîkar. Tişt nehê li ba wan heye em bi me re dibin alîkar. Bi rastî em girîngî didin vê mijarê. Eno em rê li pêş Em bêjin va pirsgirêkên hanî çandîn têr derbas dibe. Yanî ana em bêjin derman tê belavkirin pê kontrol. Li cem me tovên hanî ku derbas dibe tu nizanî va tova çi tê heye çi tê tune ye. Li cem me ew semadê hanî ku tê belavkirin nexuye ino rastî ev semada baş e ya ne baş e. Ser vê esasê kêm zêde em dixwazin bibin cihê çareseriyê ji bo van mijarana. Gelek lîkulîn hene mijarên em bijin girdeyê mijarê tehlîlê axe ye. Tamam. Girdeyê mijarê tov em nas bikin baş e ne baş e. Girdeyê mijarê semade ye. Di va tiştana de bi rastî kêm zêde rolekî baş heye ya fakultê em bijin li ser herêmê. Ji ber ku wek me gotî ev ê karê hanî ku tê kirin em parve dikin bi saziyar. Meselen mînak ew sala çûnê jî me em bêjin wek raporek me hazir kir me şand ji em bêjin desteyê çandiniyê re mijarê ino em bêjin sala çûnê we dît ino mûsim tune bû. Kêm zêde me jî lîkolînekî biçûk çêkir. Me raporek hazir kir me şand ji wan re me got te re em bêjin binêrin ev pirsgirêka heye pêwîst e ino hin çareserî jê re were dîtin. Me hin pişniyar ji wan ji wan re pêşkêş kirin. Yek jê mijarî taqa şemsiyê belav kirin. Ev jî em bêjin cih yek ji pişniyarê yanî ku me hildayî bû. Wana jî ser sekinî destê wan sax be. Ser vê esasê bi rastî gelekî rolê va tecrûbane heye. Ne tenê Beytê Bilestîkî zaten projeyê me dijî. Çi detayê hanî ku em digirin em bi wan re parve dikin. Erê rast e belkî em bêjin va detayê me ne 100% temam e. Em bêjin wek behsek ya jî wek lêkolînekî zanistî yê 100% tê amadekirin. Lê ema kêm zêde em detane digirin dibin alîkar. Em em bêjin nîrinekî destpêkê didê te ser pirsgirêkê. Ev bi giştî. Him jî xwendekar jî xurt bibe. Erê him jî xwendekar bi destê xwe dişixule. Yanî bi awayekî zanistî bi destê xwe dişixule. Yanî mînak heta ev xertûmê ku me siwar kirî ev xertûmekî em bêjin ji bo zanistî ye. Yani te dît em xertûmê me yê yanî herêmê giştî reş in. Belê. Ev spî ye ji bo em bêjin kêm zêde tecrûbeyek ku lê çêbû xwendeka em bêjin lêkolê me heya asê gelekî bilind encamê xwe 100% bû. An em bêjin ev mala plastîkî piştî ku proja wê ya bi dawî bû hûn ê pişt re çi projeyê çêkin taybet di vê malê de? Erê anaha zaten kêm zêde berhemek jî tê girtin. Ev berhema kesê yanî ku tê de kar dike li wan tê belavkirin. Em bêjin çi xiyar bê çi be'can bê evana tê belavkirin. Em bêjin evana ji xwe ne difiroşin evana dixwin. Lê em wek me gotî ew bi xwe ba me du mûsim hene. Hem ya rebî'ê hem ya xerîfê heye. Evana berî ku em dest pê bikin berpirsyarên malê bilesîkî em bêjin em rûdinin em plansazî xwe deydinin îsal çi tiştî herî girîng heye ku em karin bi ser bişixulin. Li gorî wî em plansazî tê danîn û em ser kar dikin. Xwendekar e jî hûn distînin. Pêşniyarê her kesî tê girtin. Heta pêşniyarî saziyê jî tê girtin. Heta pêşniyarên ê em bêjin kesê kesên hanî dermanxane dermanxaneyê ya çandinî. Em ê seydeliya zîraî heta nêrînê wan jî tê girtin. Bi rastî plansazî ser wê esasî tê danîn, nêrînê giştî ya tê girtin. Ser wê esasî em dinî tiştê herî girîng çi heye, derfetê me çi ye, em dikarin kijan projeyê bimeşîn, em kijanî nemeşînin. Zaten heta tiştê yanî ku em nemeş em bêjin tişt neyê zehmet e em karibin niha bikin. Di vê derê de kêm zêde em agahî mînak em bêjin navendekî lêkolînek ji me xwestiye. Em dibînin mesela îsal derfetê me tune ye. Ji ber li rewşine cuda cuda derdikeve. Eger ma mesela em bêjin kesekî pispor neyê peydakirin ji bo mijarekî taybet yan jî em bêjin em zêde dextek ser me hebe, ser wê esasê em plansazî xwe deydinin di ê mala bilesîkê. Rêzdar berî çend kêliya em nava zanîngehê geriyan, taybet nava fakulteyê, Fakulteya Endezyariya Çandiniyê. Me bêtir gelek beş dîtin, beşê fêrmî me dît, beşê mexberê me dît. Eva ev beşana gelo giringiya wana çi ye û bêtir girêdana wana bi çandiniyê çi ye? Aniha ji bo zaten ewana giştî em bêjin wek proje tê birêvebirin. Projeyekî dûmdar e. Em bêjin mijarê fêrmî zaten aniha me dît tedeyê hanî ku li axê hatî kirin. û bi taybetî li herêma Cezîrê çiqas te'de li axê hate kirin. Ser wê esasê zaten proja fîrmê projeyekî nû ye ser asta herêmê. Me jî wek me gotê em jî wek fakulte pêwîst e tiştên hanî nû em karibin derbasî hundir herêmê bikin. Ser wê esasê ev proje tê birêvebirin. Zaten sal sal tecrübe ser tê kirin. Zaten mijarî fêrmî ew bi xwe em jêr dibêjin dûtil fêrmî ew kurma fêrmî yanî ku fêrmî kompost derdixê. Ew jî zaten em bêjin wek semat tê bikaranîn hem jî wek derman tê bikaranîn ji bo nexweşiyê şênetiyan. Zaten em dixwazin di vê Programê de girîngiya wî bînin ser ziman. Zaten mijarê fîlmê gelekî girîng e. Hem ji axê re, hem ser asta ekolojî, hem ji bo civakê. Ji ber ku gelek sûdê xwe hene. Ev mijar dema ku em dibêjin em ê mînakekî berçav bînin ser ziman, ew ê kurmê hanî di nav erdê de heye. Demê kevnar re digot nêzîkî vî kurmî nebin, baş e ji bo axê. Zaten ew e lê ema hinkî guhertinên cinetîkî ser çê kirine fîrmî derdixê. Em bi erbî jê dibin dû til erd. Zaten li herêmê me berê hebû lê ema aniha cihine gelekî hindik de tê dîtin. Ew jî bandorî bikaranînên rêbazên ne baş ya jî rêbazên ne rêxistinkirî ji alî cotkar ve. Ku hîç te'de li van bibe mînak, mesela mînakê herî berçav şewitandinê zeviyan piştî ku berhemê xwe radike. Ew jî te'de li wan dibe. Zaten di axê de gelek organîzmên ya jî gelek kaînatên baş di axê de hene. Lê ema dirî rêbazên bikaranînê mewadê kîmyayî, dirî em bêjin şewitandinî erdan te'de li wan dibe. Fe axê me feqîr dibe. Zaten Armancê vê projeyê em em karibin tiştên organîk bînin ser ziman. Ji ber ku em jî behsa tişkê ekolojî dikin. Divê em ekolojiyê xwe biparêzin. Erê rast e em bêjin em tim berê me alî cotkar e. Lê ema em mijarê ekolojî jî em wek gotî em bêjin em çavê xwe ser nagirin. Zaten gelek projeyên ser asta ekolojî jî hebû. Mijarê çandiniya daran. Zaten em bêjin ev mûsimê çûyî kêm zêde me nêzî 200,000 dar me belav kir. Me li saziya belav kir. Me hinek da cotkar e. Ser vê ser vê esasê em dikarin bêjin fakulte derbasî mijarî çareserkirinî bi asta ekolojî jî dibe. Gelek saziyên navdewletî hatin hevdîtin me bi hev re çêkirin. Bi taybetî ji bo pêşxistina ekolojî. Wekû ku em dibînin in mijarî ziwabûnê êdî ber ve herêmê me tê. Ew ji xwe îsal hinkî cuda bû baran û ev tiştana baş bûn û em bêjin havîn hinkî dereng hat. Lê ema me dît sal çûnî rewş çawa bû. Yanî em bêjin herêma Cezîrê bi giştî kêm zêde kete rewşa ziwabûnê. Em bêjin jê re dibe tesehur. Ser wê esasê em derbasî vê mijarê jî dibin. Fêrmî yek ji wan mijaran e. Ina mijarî xurtkirin ya jî serrastkirina rewşa axê di herêmê de. Zaten ew jî kêm zêde ne ne wek em bêjin mijarî gelek kes hene dibêjin wellahî em bêjin buha ye, gelek kes hene dibêjin ino xibreta me tê tune. Fe em wek fakulte em dixwazin vê projeyê berfirehtir bikin. Zaten ew bi xwe kurm vê semadê çêdike. Kurm xwe zêde jî dike. Her ku em bêjin hejmarekî baş ba me çêdibe êdî digihê em bêjin ferdan 15,000 kurm, 20,000 kurm em hejmara didin sazîne. Ya jî em bêjin cotkarekê dixwaze vê mijarê pêş xe em didin wî. Yanî armanca me jê ev çanda were belavkirin. Zaten her wekî wî mijarê laboratorê. Zaten ba me aniha Em dikarin bêjin sê beşên bingehîn hene ba me ber laboratuvar. Beşên analîzkirina axê, tehlîl tirbê û beşên ya nexweşiyên şênatiyan û beşên sewildariyan bê jêr bêjin. Ya em jêr bîn întaş heywan. Evana hene. Evana jî kêm zêde aniha piranî projeyê em ser kar dikin pirsgirêkên hanî herêm tê re derbas dibe. Mijarî analîzkirina axê zaten Cîhaz ba me hene. Yên dikare em bêjin axê tehlîl bi analîz bike, tehlîl bike heya asê gelekî bilind. Lê wek me gotî em ê derbasî mijarî ku me jî berî kîleyekî me anî ser ziman pirsgirî ku em têr derbas dibin. Ew ê peydakirinîn materyal ne ya jî mewad ne kîmyayî hanî ku bihêlê em bêjin karê me berdewam bike ya jî em bihêlê proje nû çêbibin. Bes heya astekî kêm zêde em dikarin tiştine çareser bikin. Yanî mînak tehlîlê semadê li cem me em dikarin mesela NPK tehlîl bikin. Em dikarin mijarê hinek em jê dibê anasir suxra ya jî mîkro elîment em jê dibêjin. Em wan hinkî analîz bikin. Û mijarî çareserkirin nexweşiya wek me gotî me ew jî tecrûbe hem li ser asta em bijên heqlî û hem jî ser asta laboratorê ji bo em bêjin kêm zêde zanist zanist hevde temam bike. Ino bandorê vî mubîdî ser vê nexweşiyê çi ye? Ka bandor dike yan na? Eger nake çareserî çi ye? Eger dike jî çawa em ê kontrol bikin ino em bêjin cotkar be yan jî kesên hanî ku difiroşe kêm zêde bi awayekî akademî yanî li zevî bifikire berî ku li ribhê xwe bifikire. Û zaten me laboratorek tenê me hazir kiriye ji bo mamoste û xwendekar ji xwe re tê de bişixulin. Yanî projeyane cûr be cûr. Ana em bêjin tovên fistiq. Mesela me anî me şitil çêkir me saziye belav kir. Li cem me projeyekî ser cûrene nû me ji derve anî me hinkî lîkulîn ser çêkirin ka ev cûrene vir dibin vir nabin çareseriya wî çi ye. Kêm zêde ew laboratorî jî taybetî ji bo wan e. Na her mamoste û xwendekar çi karî tê dikin yanî ana wek we dîtî em ana hazirtî pêşergehekê dikine, hazirtî me'redekê dikine. Yanî ew jî kêm zêde tensîq navberî sê çar cîheta ye. Navberî navenda bihûs û em bêjin fakulteya. Te behsa pêşengehê kir Rêzar, çi nava wê pêşengehê de yî? Ana ew pêşengeha zaten Karên hanî ku xwendekar û mamosta kirî hemêz dike. Ba me dabeşkirinê şînatiye heye. Zaten mamosta û xwendekar ser kar dikin û ceme ya em bêjin ya kêzika heye û li ceme ya tov heye. Zaten wek fakulta çandinî ana li navenda bihûs jî wê ewna jî tevlê me bine bi cûreyên tovên hanî li ba wan heye û fakulteya zanist û teknolojiyên nûjen. Ewana jî wê tevlê bibine. Zaten her kesek li gorî beşê xwe tevlê dibe. Ême wek fakulte evana hemêz dike. Zaten mijarî tovan tov nehene me bi desta tov kiriye. Kêm zêde em dixwazin we tovana biparêzin. Te guhertinî rewşa hewayê her ku diçe êdî cûreyên em bêjin şênatiyan li cem me kêm dibe. Fe armancê me jî ev e. Mijarî dabeşkirin em nas bikin ino çi şînatî li ba me heye. Mijarî kêzika jî zaten ew jî ne mijarî dabeşkirinê şînatiya ye. Em zanibin çi cûreyên kêzika li ba me hene. Ew ku em karibin kêm zêde em bê jêr dibêjin dayvîrsîtiya ya jî tenewua biyolojî ya li herêmê em biparêzin. Belê. Rêzdar bi rastî dema me hinekî kurt mayî, mijar gelekî xweş bû û gelekî giring bû lê herî dawî Gotina te çi derbarî fakulteya andizyariya çandinî û him jî girêdayî projeyê wan xwendekarê zîrek? Zaten em jî spasiya we dikin. Em jî ev jî cihê kêfxweşî ye him ji bo zanîngehê û bi taybetî ji bo xwendekaran ku win karên zanistî win didin pêş di nav civakê de werê xuya kirin. Bi rastî hêvîkî me heye. Bi taybetî hêvî me ji civakê heye, berî saziyan û berî rêveberî. Hêvî me ji civakê heye ino bira hêvî wan jî di xwendekarê wan de hebe, bira bawerî wan jî bi em bêjin kadirên ku zangeh û heta dibîstana de heyî, bira bawerî wan jî hebe. Em bi hev re xwedî hêzek bin. Wek ana em bêjin va kêm zêde demeke em nîqaşê vî tiştî dikin em her tim em dibêjin hevdu temam dike. Helbet Civak û zangeh hevdu temam dikin. Ne em bêje zangeh pê civak dibe ne civak pê zangeh dibe. Em bêvî ne wek me gotiye bawerî wan bi me bê. Em bi hev re hêz bin ku em karibin kêm zêde pêşeroja zarokan em him destpêkê biparêzin ya diwe jî em pêş xin bi awayekî zanistî. Belê. Gelek spas ji bona te rêzdar Xoşnav Qasim. Hevserokê Fakulteya Andizyariya Çandiniyê li Zanîngeha Rojava. Spas ji bona te û spas ji bona hemê xwendekaran. Temaşevanê me hûn jî bimînin di nava xêr û xweşiyê de.